Ango Türkiye dini henin mesela eko serdixe bitim. Ez dixwazim mesela ji bo şengal binivîsim, dixwazim bo Kubanê binivîsim, dixwazim bo bîranînê Gerîlayê Kurdistanê ku jiyan kirine van çiya da çi jiyan kirine, ez dixwazim bo ciwanê me roja îro binivîsim. Dixwazim bo jina binivîsim mesela jinê êşkişandê ê ku Efrînê ne, ê ku Şengalê ne, ê ku Kubanê ne. Çîrokê jina mesela serê min da pir hene taslaqê wan jê ez dixwazim binivîsim. Ev jî wateyekî xwe pir ciddî hene, pir girîng in. Hedefê min pir mesela warê işte em bêjin nivîsandinê de heye. Yani ez bixwazim nexwazim ez ku dera cîhanê dibim bira bibim ez ê binivîsînim. Dixwazî biraz serê çiyayekî bim, dixwazî biraz bajarekî Kurdistanê bim. Dixwazî biraz ji bo karekî xebatekî çûbim dawiya dinyayê, ji bo lêkolînekî çûbim Misrê jî. El ku derê bim bira bibim ez ê binivîsînim. Sonuç itibariyle ew bareke ser milê min e. Hafiza min weka barekî pişta min e jî. Ew tiştê ku hafiza me da kom bûn gerek werin nivîsandin. Yani me van salê dawî de mesela me Efrîn dît, me Kubanê dît, me Şengal dît, me bi çavê xwe dîtin. Em tanix bûn. Li ber çavê me her tişt çêbû. Ji bo wekî jî mesela ev rastî gerek tenê di bar weka barekî li hafiza me da nemîne, bin hişê me da nemîne, weka barekî li ser dilê me da nemîne. Gerek werine nivîsandin. û em jinê nivîskar di dinyayê de çend kesin ku gerek em bijîn yani, gerek em bidin jiyandin. û em vê rastiyê bizanbin. Zimanê me jina, zimanê me jinê ku dinivîsînin ne weka zimanê zilam in. Ne weka zilamê yani çawa zimanê mêrekî ne. Em bi hêsê jinekî dinivîsînin û hêsê jin gerek her tim yani dengekî wê hebe. Jin bêdeng nemîne, qelema jin bêdeng nemîne. Deftera jin gerek bêhebir nebîne yani ez vê baweriyê da me. û ku derê dibe bira bibe em gerek binivîsînin yani ez bi xwe jî yani bê ku binivîsînim nikarim mesela hedana min naye ez dinivîsînim yani tiştekî serê min da nikare kom bibe yani ez dizanim ê min xilas bike yani min tune bike. Ji bo wekî jî mesela ez hiç min ji mirinê netirsiyame mesela ez bimirim ê çawa bibe. Ez hiç mirinê netirsiyame yani ji mirin ji min re belkî jî ji jiyanekî bi ezab rihettir e jî. Yani mesela bibêjin welatekî bindest rastiyeka welatekî bindest temaşekirin mirin ji wê rastiyê bihêsantir e. Ya da li gel êşî ew qas jin tu dibînî bi çavê xwe mirin ji wê bihêsantir e. Ama ez aniha ji mirinê ditirsim. Çima ji mirinê ditirsim? Ez bêjim ev tiştê li cem min heta ku neyên nivîsandin gerek ez nemirim. Yani ez mesela berê nexemam bû ez bimirim nemirim yani min ji xwe re digot çi ştê dilê min da min hemî kir. Min ji xwe re wisa digot. Yani min ji bo welatê xwe çi destê mat min kir ya da jî işte ez mesela çi lêgerînê min hat hebû min peydas çûm min çi ji destê min hat min çi xwast min kir. Min ji xwe re wisa digot. Yani dibe ku şaş bêje ama min ji xwe re wisa digot min digot min tiştek dilê xwe da neişt. Ez bimirim jî dibe yani. Ama ez nadibêjim yani na. Ez bimirim ê pir bîranîn jî bimira bimirin. Ew ê hafizayekî jî bimira bimire. Ew ê jinê Efrînê jî bimira bimirin. Ew ê jinê Şengalê jî bimira bimirin. Ew ê êşê Kubanê jî bimira bimirin. Tiştê çavê min dîtiye em kî. Ez vê dibêjim tiştê çavê min dît gerek were nivîsandin wisa ez çavê min kor bibin yani. Tiştê ku dilê min hîs kir li Kubanê gerek wê hîsê bibêje wisa bisekine. Tiştê ku min van çawa li Efrînê dît û canê min hemî bedena min lerizan. Mesela min Efrînê pêncî û heft heb uçax li ser serê me bûn min di Bodrûmekî de zaroka re çîrok digot ji bo negirîn. Yani ez heta vê bîranîna xwe mesela nenivîsînim gerek ez nemirim. Li Şengalê mesela jinekî li bin darekî ki ziwanê mesela zaroka wê çêbû me nezanî be em çawa bikin mesela em mal zaroka wê rovîkî wê zarokê çawa ji mal zaroka wê biqetînin me nezanî bû destê me nav xwînê de bû. Em heta ku vê bîranînê nenivîsînin êşa wê jinê nenivîsînin gerek em nemirin. Em jinê şoreşger ê nivîskar gerek van bîranîna wisa weka roniya çavê xwe biparêzin. Evana ji ber hemî dinya bi vê rastiyê bihise. Êşa jinê Kurd li ku derê dibe bira bibe, jinek li ku derê dibe bira bibe gerek biçe li dilê jinê cîhanê bikeve. Êşa hinde kesê ku hiç êş nedîtine, bi êşê nehisiyane gerek êşê me weka em bibêjin qamçiyekî li dilê wan bikeve. Eğer nebe em ê nîvco bin. Eğer nebe em ê kêm bibin. Gerek em kêm nemînin. Gerek em êşê xwe jî hezkirinê xwe jî azadiyê xwe jî têkoşîna xwe jî bi hemî cîhanê re û jinê cîhanê re bidine naskirin. û ez ji bo wê dibêjim.
از وەکا بەرێنینم یعنی لە هەمبەری مرنی و نابێژم مەسەلا مرنش کوێ دەرێ هات سەرسەرە سەرچاوە ez dibêjim heta min barê xwe dane nêz gerek nemirim heta wateya di hundirê min da derneke ser rûyê dinyayê gerek ez nemirim heta ev zarûka ku di hundirê min da xwe hêdî bibêjin mezin kiriye çê nebe gerek ez nemirim yani ez dayîk ez xwe weka dayîkeka bîranîna hîs dikim ew bîranînê min gerek çê bibin ez gerek biwelidim gerek ew zarok çê bibe gerek ew zarok ez hîs bikim ki ew ê bimeşe eğer ez mirim jî ew zarok heye yani tiştê ku min Kurdistanê da jiyan kir li Çiyayê Kurdistanê min dîtin min li bajarê Kurdistanê dîtin min li Şengalê dîtin min li Efrînê dîtin gerek weka zarokekî ji hundirê min derkeve çê bibe bimeşe û ez bimirim jî ew hebe eğer min vê tiştê garantî kir mirin sersera serçava ama anha naxwazim bimirim yani berêbûna min nakokiya mirinê jiyan nedikir ema ez niha jiyan dikim gerek ew zarokê hundirê min da çê bibin bimeşin bijîn mezin bibin û her kesî re xwe bidin naskirin wê demê ez mirim jî xwe nemirîme yani ez wisa hîs dikim ji nivîsa ji bo tenê nevê pirtûkê ji bo hemî pirtûka re ji wisa dibêjim ew pirtûka ku min destpêkê jê re bas kir işte em bibêjin nexşeya rûyê we welatê min e navê pirtûkê ev bû ev ji bo min wateyekî xwe cuda hebû ama hindek pirtûk di hundirê min da hene çê nebûne yani hene ez hîs dikim yani ez hîs dikim di hundirê min da mezin dibin ama hena çê nebûne yani ez zina nebûme dayîka hindek bîranînê dinê yani ez hîs dikim ez ê bibim dayîkek ama zinan çê nebûye ew zarok ez wê hîs dikim ji bo wêkê ez vê dibêjim gerek ez nemirim yani heta ew zarok çê bibin tenê ne ji bo pirtûkekî ji bo pirtûkê dinê jî ji bo bîranînê dinê jî ji bo em bibêjin zimanê jin jî bijî yek min li Rojava nivîsan hat çapkirin ew işte dilê xeyalê me ye Rojava ew weka em bibêjin foto altı dibêjin işte mesela çawa aslında wek albûma şoreşê bû mesela her sê kantonê ku ez lê geriya bûm işte mesela Kubanê Afrîn û işte em bibêjin Cizîrê min çi dîtibû min resmê wê kişandibû û mesela ji bo min ew resim tê çi wateyê min nivîsandibû ew weka albûma şoreşê bû ew li Rojava hate çapkirin ev işte em bibêjin pirtûka ku anha em ser daxivin nexşeya rûyê we welat işte xetê rûyê we nexşeya welatê min e ew ji bo wan hevalê şehîd min nivîsandibû işte dilê rêka jî heye bi Tirkiye ev yollarında kalbi var ew em bibêjin ek bû nivîsê ku min di rêka da nivîsandibû ew jî hatiye çapkirin lê ev careyekê min li Ewropa ev hatiye çapkirin û napênc pirtûkê ku min çap nekirin li cem min hene çîroka wana dirêj ez nabêjim ew jî înşallah demê pêş de artık ya belkî bibin senaryoya filmekî ya belkî bibin tiştekî dinê ez wisa hîs dikim hina ne pijiyane pir ciwan ez wisa dibêjim bira hindekî bimînin bira hindekî xwe em bibêjin xwe çêkin ew hina wisa manin ew jî ji bo min carê pir girîngin elbet ez dixwazim ew jî yani xwe bidine hesandin hebûna wan jî were dizane bû ew pirtûk lê weka ku min got ê ku hina nehatine nivîsandin zêdetir min ew dikin yani min jiyanê ve dine girêdan weka ku min got mesela em tanixê Şengalê ne gerek Şengal binivîse em tanixê Kubanê ne gerek Kubanê were nivîsandin û her wekî din yani ê nivîsandin ji bo min ê min nivîsandin çûn wisa bo pir giringeka mezin nadime wan ê ku min wisa ew dike rehesiz dike û ê ku min wisa em bibêjin serê min meşgûl dike wisa huzûra dilê min tim direvîne tiştê ku min nekiriye tiştê min kir dilê min rehet e tiştê min nekiriye min aqlêm ser wan e yani